Belê temaşevanên hêja ji bo wergirtina zanyariyên bêhtir niha rojnamevan Ziyad Reşîd ji Almanya li gel min e. Berêz Ziyad dema te baş be. Berêz çi zanyarî li ser taxa Şêx Meqsûd niha li cem te hene zanyariyên bêhtir eger tu bide me. Zanyariyê dawiyê gihêna me û têkilê me taybet bi herû bi hemû navçeyên re hene û em baş agahdar in ke çi tê birêxistin. Piştî hew komkên tabiî YPG'ê derketine û ber herêma Efrînê hatine şandin û çend dawiyê derketine gotin rêbendeke. Belê. Rûsî li navbera Eşrefiyê û Şemexû de hatiye. Bên Rûs bi me re alîkar in, hew ne rastê ye. Rûs a niha kontrol dikin li hemû der û ketinê bajarê Helebê dest we de ye a taxa tewr û nêzîk ji Şemesûd ve kontroleke wan niha li vir re dibin tê naskirî bi Diwar Cendûl û rêya Kastel û Taybet û rêya Ramûsê ji ber ku kontrol dike hemû çekên Îranê ve dihatin naskirin weke Nûceba, weke Zeynebiyûn, weke kesên Erdogan hemû ji bajarê Heleb ew kesên li ser YPG'ê ve dihatin naskirin ê ji dervayî Sûriyê hatine ew Kurdistana Sûriyê ê ji Tirkiyê hatine, ê ji Îranê hatine, ê ji Georgiyê hatine, ê ji Qergîziyê hatine, ew kesê bi YPG re kar dikirin, hemû kesê çekdar ên ne Sûrî di hundirê Helebê de, Rûsya niha derdixe ji hundirê Helebê ji ber ku weke hew kesê di hundirê Helebê de mane piştî kontrola wan li ser rojhilata Helebê weke tolvedanekê li Helebê dikin û li şînwarê Helebê û li mal û milkê vê kesê sivîl jî hatine derxistin. Baş e, eger peywendiya te jî bi xelkên sivîl yên taxa Şêx Meqsûd hebe, rewşa wan çi ye ku niha ew tax ketiye bin destê Rûsan de? Taxa Şêx Meqsûd bi rastî ji destpêka şoreşê de û heya niha em karin bi rengekî a din bêjin di bin kontrola rejîm de be. Ji ber ku rejîm deqa dixwest karî derbas be û deqa dixwest kê di wê hundirî de were girtin dihat pêkdanî û çi kesê wî hebin di hundirê Şêx Mesûd de bîn. Lê kesê di Rûsî, çekdarê di Rûs tu hundirî tu taxa de tune ne. Niha kontrola wa bêtir li ser cihê şînwarê Helebê ne û li der û ketina û derketina bajarê Helebê me bi hanî ziman weke Castello û Cendûl bi aliyê bakur de, bakurê Helebê de derê û wekê aliyê Ramûsê de kesê Îranê û rejîmê ve di wê re derxistin kontrol dikin. Ti taxa sivîl Rûs kontrol nake, niha kontrola Rûsa li ser wê çekdarên ne Sûrî ji Helebê derxê, her jî bi lihevkirina li Anqerê hatiye kirin mabîna Rûsya û wê komê leşkerî û ê taybet ê sereke Ehrar Şam Nûreddîn Zekî ji ber vê di hefte de û hevdîtin hîn berdewam in yanî li Anqerê û çend komkên din biçûk di bin kontrola wê wê hêzê di sereke de hev karê Rûs pêk tîne wek wê hevkirina li Anqerê hatiye kirin xwesteka çekdarên opozisyonê tê pêk bînin ji bo tolvedan çênebin û mal û milkên me kesa çênebin û hew kesê ne Sûrî nameşê kes di Helebê de bimîne û hev jî li ser milê Rûsayê dibê wê niha wê karî pêk tîne. Gelekî spas ji bo zanyariyên te, rojnamevan Ziyad Reşîd ji Almanya bi riya Skypeê tu li gel me bû.